دەستپێکی دەز پیرۆز دکم بەکردنا ناوەندا کێنێکێ لە ڕۆژاوا و بهێویا سەرکەفتنی و بێ وەک مالەکەی ji بۆی تەوایا کووردا بۆی تەوایا کوردستانە پێویستیە بەکردنا vê navendê ew e rola got gerek pê bilîzî di destpêka vê şoreşê de şoreşa Rojava ew destpêka va guhartinê got rojhilata navîn de çî bû KNKê xwest rolekê bilîzî ew rola got bilîzî ji bo xatirê tertîba mala Kurdî ji ber di dema sala da pir destkeftî hatin qizinçkirin çê li Rojavayê Kurdistan çê li Başûrê Kurdistan bi muwacihat tîrorê de mesela Kurdî bû meselak navnedewî tuvaya dinyayê xwedît dêndarê Kurda ji bo wilo wek KNKê gereka wê rolê bilîzê ji bo yek parastina destkeftiyên got hatine qizinçkirin di do muwaciha istihqaqata ji ber çiqa destkeftî tên qizinçkirin wilo tehediyat jî pir dibin û bi taybet ji aliyê dewleta Tirkiya dagirkar ji bo wê ji bo ku ev şansê got hatî belkî di dîrokê careke dî dubare nekê newê dubarekirin pêwîstiya tertîba mala Kurdî ye wek KNKê birastî gavin mezin vî alî de avêtin pir şêwrê netewî diriya KNKê re hatin darxistin li Başûrê Kurdistanê destpêkê peyra wek biryar hat standin li hel beşekî Kurdistanê şêwrek netewî bê bidarxistin yek jî li Ewropa ew jî hatin bidarxistin û her gav avêtin ji bo xatirê yekîtiya netewî peyra careke dî wek înisiyatîvekê ji KNKê Rojava ji bo tertîba mala Kurdî ji bo yek rêziya tevgera siyasî Kurdî ji bo yek helwesta Kurdê Rojavayê Kurdistan û her ev helwest her ev înisiyatîv her berdewama ji ber avakirina KNKê 1990 niha sedemê ew bû bi xatirê yekîtiya Kurd ev ji wê tê pêwîstiya vekirina vê navendê ji wê tê pêwîstiya rola got gereka endamê KNKê Rojava pê rabin li Rojavayê Kurdistanê ez di wê hêviyê de me di wê baweriyê de me ev navend wê bê cihekî ji bo tevaya Kurd û Kurdistanî di wê de hevdû bibîn ê ne wek hevdû yani wek prinsîp wek pîvanê KNKê ew got li tevaya tevgerên siyasî û partiyên siyasî mezînê wek hevdû û her hewldanê xwe bike got wa nêzîkî hevdû bike ji ber got di muwaciha istihqaqata da sed sala bîst û yekê piştî sed salê li ser kesbî ku pêwîsta yekîtiya Kurd ji bo em bidina xuyakirin ji hêzin nadewletî de ji hevalbendê me re ji dostê me re pê xwesteka Kurd çi ye di sed sala bîst û yekê de a di do mesela yekîtiya dîplomasiya Kurd ji ber birastî heta niha dîplomasiya Kurd belawela ye heta niha bê rêk û pêka ji bo muwaciha wa istihqaqata ew jî yekîtiya dîplomasiya Kurd a jê girîngtir koordînasyonek ew koordîna di nav hêzin me leşkerî de hekem nikaribin hêzekî leşkerî hevbeş ava bikin ji bo xatirê parastina tevaya Kurdistanê bi hemû pêkhatiyê wê gereka koordînek di nav wa de hebe ji bo veqa sebebê min gotî ji bo muwaciha istihqaqata ji bo muwaciha tehediyatê pêşerewjê ji bo parastina destkeftiyê Kurd pêwîst e KNKê bi giştî vê rolê bilîzê û ji bo şoreşa Rojavayê Kurdistanê ji bo pêşroja Kurdê Rojavayê Kurdistanê û pêşroja Kurdistaniyê Rojavayê Kurdistanê û pêşroja Rêveberiya Xweser a bakur û rojhilatê Sûriyê a got têda mafê Kurd û mafê hemû pêkhadî têda çareserkirin ji bo pêwîstiyanekê ev navend gereke bi vê rolê re be careke dî pîroz dikim vekirina vê navendê hêviya serkeftinê ji endamê wê û karê war